Bi sedema çandina mayîna li derdora firokxana bajarê Qamişlo, zarokek bi navê Dilxwaz Ezeddîn Şero parçek ji lingê xwe da, dema ku ew zarok li derdora firokxana bajarê Qamişlo ew hevalên xwe digeriyan û hat veguhestin bo nexweşxana Tewariq ya li bajarê Zaxo. Ez û hevala xwe em ji xwe re diçûn Hesûna, îca navê Em çûn ji xwe li balê koncerê de behsûna îca îca navê hevalê me teyare dîtibûn û esker jî dîtibûn. Hevalê min reviyan ez û hevalkê xwe em heman ew hevalê min jî reviya ez jî reviyam îca me bû piçikek goz bikim hevalê xwe. û milet qiya. Rêveberiya Nexweşxana Zaxo dibêje, ku şevê dî navê zarokekî ji wan re hat, ku xelkê bajarê Qamişlo û mayînek pê de teqiya û bi rêka seyara hewarhatinê ji devera Sihêle hat veguhestin bo Nexweşxana Zaxo. Ez wekî nobedarê kargîrî li Zaxo şeva saet teqrîben 10 şev bî bo me cab hat ku kurkeyeke bi navê Dilxwaz Ezedîn Şero xelkê Qamişlo e. Bi rêka Sihêla bi pê îsavê me yê Înadîn ku berkê hawinî pê ve peqiye û û heta gihandîna Zaxo pêwiyek jê vekiriye. Yê dî jî baş bî me çareseriya wî kir û ke doxtor wan. Malbata Dilxwaz dibêje ku ew li mala xwe bûn dema bûyerê û xelkên ew agadar kirin ku zaroka wan pêlmayînekê kiriye nêzîkî firokxana bajarê Qamişlo û bi sedema nebûna dermana ew derbasî herêma Kurdistanê bûn. Ez malê bûm, ez Qamişlo me. Derî xwe vekir, derî xistin, derî derî vekir ku walayê te qomele pê teqiya. Heya ez giham ku nema li heqê min ser kes jîna bibînim. Heya ez çûm ku wan şeşfê de yî û nigî wî çû. Yanî ez min nema zanî çi bikin. Piştî hatî Kurdistanê wedayî wî yê sihî niha çawa ye li Kurdistanê? Niha wedayî niha temam e. Elhamdulillah. Çi ji te re kirin li vê Kurdistanê? Xwedê texsîr nekirin. Tişt nema û nekirin. Em çilo giyan Kurdistanê me virabûn tişkî dûrî aqila. Min yeqîn nedikir min digo lawkê min min tihiyê û lawkê min çû. Em giyan erda Kurdistanê em avêtin misteşfê. Lawkê min rastan ji min stendin cî di xistin emeliyata digo emelî jê re lazim û xistin emeliyata di. Û sibhê û çi çi hebû yanî ji me re kirin texsîrî nekirinê. Sûretê çilo em hatin ewel şî go walla vay çi wed'î na navayî go nava min dêşi herî nik çûbûn û go nava min dêşi xelî hundirê misteşfê kirin sûret ma sûret jêr girtin go walla vay emelî jî ji navayî re divê nezîf daxilî jî heye û wed'ê wî na mixtir e û daxilî misteşfê emeliyê kirin emelî kirin û bi Xwedê elhemdullah aneka ez gelkî memnûn im ji ehlê Kurdistanê û gelkî ez mebsût im nû lawkê min vegerandin û lawkê min min tihî bû lawkê min yanî tune bû bes li pişî li vê dekê elhemdullah Xwedê vegerand û wan vegerand. Bi sedema wê teqînê Dilxwaz lingekî xwe ji dest xwe da û niha li nexweşxana Zaxo ye û jiyana wî ya tenduristî ber bi başiyê ve diçê û Dilxwaz xelkê bajarê Qamişlo û li taxa Hilêliyê niştecî dibê. Ji bajarê Zaxo, Cemîl Osê, Ark.